Tucarê ji rojekê ji rojan ne di bîr û baweriya Efrîniyan de bû ku herêma wan ya geşt û guzarî û rengîn û bedew bibe qadek ji şerekê qirêj û gemar. Şerek navbera yek bihêztirîn artêş di hevpeymaniya NATO de û kesên ku berxwedan iddia dikirin ku ew şer di encama siyasetên şaş yên PKK û PYD li Efrînê bûn. Xwediyên berxwedana Efrînê di çarçoveya 58 rojan de bi hezaran ji kur û keçên çiyayê Kurmenc û hin deverên din kirin qurbaniya balafirên Tirkiye û topên wê. Di heman demê de serkirde bi cil û otomobîlên sivîlan berê xwedana Kobanê, Cizîrê û derdora Helebê û hiştin ku kesên neçar di çûl û baniyan û deşt û newal û çiyayên Efrînê bimînin. Da ku bi çekên Kilaşinkov beravaniya xwe ji êrişên asmanî û bejayî bikin ku bi hezaran bûne qurbanî û şehîd bûn. Şûrvekarê siyasî û şûpînerê Rewşa Kurdistana Sûriyê Minal Husko di gotareka xwe de ku li ser malpera Ark News li jêr navê Genocide li bin navê parastina Rûmetê belav kiriye. Têde hejmara şehîdên Efrînê di daxuyakirin û dibêje. Ji destpêka şûreşa Sûriyê û hatina grûpên Qendîlê birêkeftin bi Tirkiye, Iraq û Îran û Sûriyê re da ku beravaniya rejîmê li Şamê û parastina ewlehiya netewa Tirkî bikin û ji wê demê ve slogana em Rûmeta wa diparêzin radikin. Husko behsa hejmara şehîdên şerê Efrînê dike û dibêje ku hemû wan dizanî encamên Efrînê derdan e, an ku xesaret e û li jêr navê parastina Rûmetê zêdetir ji 7000 şehîd li Efrînê kirin qurbanî. Beriya demekê di pêncî nihan sala 2018 Emîdê ji qesedê cudabûyî Husam Dîn Awak di daxuyaniyekê de di dema beşdariyê di bernameyeka Arkê raghandibû ku 7000 şehîd bûne qurbaniya şerê Efrînê ku derdora 6000 şehîd ji wan xelkê Efrînê ne, 4000 ji Kur û 2000 ji Keçan e. PYD taniha wê hejmarê eşkere nake da ku derdana xwe nede xuyakirin û danpêdanê bişandina wan ji bo şewatê neke. Derbarê şehîdên sivîl Rawangeha Sûriya Mafê Mirovan raghandibû ku derdora 400 sivîlî di encama şerê Efrînê de şehîd bûne û bi sedan birîndar bûne û jêrxaneya gund û navçe û taxên bajêr hatine têkbirin. Herwiha bi dehan ji welatiyên sivîl bûne qurbaniya teqîna mayînan ku di dema PYD ji her gundekî derdiket di nav zevî û malên sivîlan de mayîn diçandin û dema xelk vedigerîn malên xwe dibûn qurbaniya wan mayînan. Tanha Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD tu daxuyaniyên fermî derbarê hejmara şehîdên şerê Efrînê dernexistiye û tu lêborîn ji xelkê Efrînê nexwestiye. Bi tenê Aldar Xelîl di bernameyeka televîzyonî de raghandibû ku şehîdên Efrînê zêdetirî 1500 kesî ne. Bi hezaran dayîkên wan şehîdan dilûrînin û westiran dibarînin. Bihêviya hatina kurê xwe ne, ji ber ku hîn ew nav nehatine raghandin û her dem di wê êş û azarê de ne, lê dema navê wan bi fermî were raghandin, herî kêm ew dayîk di hêztiran ser şehîdên kurên xwe di şerekî biryarên welatên bihêz bibarînin û li benda hatina wan ta dawiya jiyanê namînin.